Birêz Abdullah hevdema te jî baş be. Niha birêz Enwer got yanî bêguman ne tiştekî nû ye yanî ji bilî binçavkirin, revandin û binpêkirin û kiryarên din yên ku li Rojavayê Kurdistanê tê encamdan. Niha careke din dest bi gef û tehdîda kirine derheqê rojnamevanan, derheqê nivîskaran, derheqê em bêjin kesayetî yan jî siyasetmedarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê kirine. Yani armanca PKK ji serkutkirina Nerîna azad çi ye? Yani ew kesên ku em bêjin kiryar, binpêkirin, siyaseta pkk û baskên bi ser ve eşkere dike. Çima tirsiyê li ser pkk dirûst dike heta ku gefan wan dixwe li gorî nerîna te? Bele êvar baş û mêvanê te re. Ser çawa. Di mijareke wek vê de yanî ne gelekî pêwîst e merov bipirsê ka armanc çi ye. A jê muhimtir a jê pêwîsttir em pirs kin Ye ne tenê em pirs dikin yanî em em vegerin dîroka vê rêkxistinê rêkxistina pkk ku ku li ser vî esasî hatiye avakirin ev hizb û ev siyaset û ev nehc li ser esasê tesfiya xeyrî xwe hatiye avakirin li ser esasê tunekirina re'ya xeyrî xwe a re'ya dîtir hatiye avakirin ji ber vê yanî ev ev menzûma heta roja hîro Yanî wek hûn mulaheza jî dikin ev yek ji pêlên we ye bes berî wê jî gelek caran pêlên vî rengî çêbûye û xelk ne tenê hatiye tirsandin û tehdîdkirin û û yanî hêvoştin li ser kuştina xelkê çêbûye belam xelk hatiye kuştine yanî bi rengekî laşîn xelk hatiye kuştine kesên rikberên wan ên siyasî rikberên wan ên fikrî hatine kuştine. Yanî ev ev wek bersîvekê li ser armanca wan. Armanc ji bo ku xwe xwe bihêlin, ji bo ku wicûda xwe bihêlin li cem wan heyîna wana nê çê nabe yanî nê parastin bi hebûna kes ne rikberê wan. Ew bi vî rengî li meselê dinêrin. Hîcar ev nihêrîn jî ji layê wan de delîlê zeîfbûna hiceta wan e, delîlê îflasek yanî fikrî û siyasî ye li cem wan e. Yanî heger terefek, partiyek, rêkxistinek ku ji xwe bawer bê û ji ji bîr û baweriyên xwe bawer bê û ji nerîna xwe yê siyasî bawer bê, yanî wê dîfaa xwe bike bi ziman, bi bi ragihandin, bi bi rengekî aştiyane, ne wê bi kuştina xelkê yanî parastina xwe bike. Ev menzûmeke hatiye naskirin di di ji destpêka dîroka xwe de bi tirsandina xeyrî xwe, ne tenê xeyrî xwe heta di hundirê pkk de ku em vegerin dîroka vê partiyê yanî di salê 2017 de Abdullah Ocalan ji muhamiyê xwe re dibêje dibêje heta rojî hîroj 15,000 endam û layengerên pkk di hundirê pkk de tesfiye bûne bi destê pkk. Yanî ev menzûma ku 15,000 hevalên xwe bikujê, yanî wê wê xeyrî xwe çawa rehmê lê bike ye? Ji ber çi ev menzûma pkk ku tu dibêje çima biriya pêc û ragihandina ku di bin siya wê dikar dike, gefxwarinê dike, tehdîdata dike, gefa kuştinê dike. Çima ev rê girtiye ber? Ji ev ji bi vê rê kanê hîfazê li ser xwe bike. Rêyên din faydê lê nakin. Ne min got ev wek îflasek fikrî û siyasî li cem wan heye. Yanî xeyn jî vê terîqê, xeyn jî vê şêweyî ew nikanin xwe biparêzin. Zanin ne sîleh kanê yanî ew hebûna sîlehan û û kirîna hinek demîran û hinek xwedî qeleman û pênûsan faydê nake. Yanî heta digê dereca tunekirina laşîn. Li ser vê esasî kanin hîfazê li ser xwe bikin wek heyîna vê rêkxistinê. Ew bi rengî li meselê dinêrin. Helbet nêrînek şaş e û nêrandinek şaş e û ne bes şaş e, cerîmet e. Yanî cerîmetek wek îrhabek fikrî tê hesibandin. Wek yanî ragihandinek ji bo ji bo peydakirina îrhabê. Aniha ev tiştê ku li ser Facebook bi navê Atropat tê belavkirin û berî wê jî tê bîra min di salê 2011 de me rûpelekî Facebookê çêkiribû bi navê Wikileaks, Wikileaks. Îcar wê jî de li ser xelkê digotin û tiştê wisa digotin. Ew hêvojtin e, wextê ku dihêvojin dibêjin filankes dijmin e û filankes ne baş e û filankes bi mîtê Tirka ve girêdayê yanî erdiyeke çêdikin ji bo ku were kuştin. Yanî ev hêvojtin, tehrîd ji bo kuştinê ye. Û a di diyan hîcar tehdîd jî geflêxwarin jî heye, yanî tirsandin ji wî şexsî re heye ji bo ku kêmtir li ser wan biaxive, ji bo ku li ser wan yanî nenivîsîne re'ya xwe wek ku tê xwestin. Ev e gayeta wan ji vê meselê. Yanî ev binpêkirin û kiryar û siyaseta ku pkk pê re dibine tiştekî nû ye. Derbarî gefxwarinê ku li rojnamevanan, rewşenbîran, nivîskaran, siyasetmedaran dikin. Yanî niha wekû me got, niha gef li rojnamevanan, rewşenbîran, nivîskaran tê kirin di riya pêc û ragihandina di bin siya PKK'ê de ne. Baş ji bo parastina jiyana rewşenbîran, nivîskaran, rojnamevanan pêwîst e çi were kirin heta ku jiyana wan parastî be? Mixabin di rewşeke ku yasa tê de hukm nake de metirsî li ser jiyana van kesan heye û jiyana însan bi giştî heye û îmkaniya parastina jiyanê wê hinekî zehmet e ji ber ku ti layên mero berê xwe pêdakê tune ye yanî dereke ku yasa hukm nake tiştê ku mera biparêzê jî yasa ye. Anha tiştek heye meselen tiştê ku bê tê belavkirin li ser Facebookê ye. Facebook heger li dewletek xwedî yasa ba yanî te kanibû biçûya gilî bikira û wê bi dûv ketana ka kî xwedî vê rûpelê ye heger bihata naskirin wê bihata girtin û mehkeme biba. Bes ka li li welêt li Kurdistana Sûriyê em ê çawa yanî tu yasa berîgî tune ne ku ku siza dikin li ser cerîma a li ser Facebookê yanî yek tiştekî nexweş yan Sixêfeke yan em bêjin em bêjin cerîmak elektronî bike. Ti yasayê aşkere di wê derê tune ye. Heta yasa hebe jî ew mehkemê li wê derê ê ku wan çêkirî mehkeme ê xwediyê ên ku van karan dikin. Yanî dîsa mehkeme bi teref in ne bêlayan e. A ji wê muhimtir yanî tiştê ku belkî hêvî tê de hebe merov kanibe wanî wek belavkirinek ragihand ragihandinî jê re çêbike û û Xeberdana kesên ku xwedî rol di deverê de xiniye xeberê bide wan e, ew haya wan ji meseleyê hebe ji ber ku dawiya dawiyê ev mentiqe ev devera di bin yanî parastina wan de ye, ew xwe dibînin xwediyê wê deverê, wî ro diparêzine. Divê ew berpirsyariyê hilgirin di ber jiyana van kesan de, bi taybetî xwedî nerîn û re'y û bîrûbaweriya siyasî Divê yanî berpirsyarî li ser sukura Amerîka û kesên din e ku xwedî rol in di wê deverê de li ser sukura wan e. Lê wek parastinek wek dewletê din ku yasa hukm dike gelekî zehmet e, gelekî dijwar e ji ber ku yanî a herî asan û qolayî wê bêjin e ne em in. Yanî wek rûpelekî bi navê Akrobat yanî wê kî zanibe ku kî ne na yanî bi xwe nanin nabêjin em in lê xuya ye ew nan e. Yanî ji ber vê mesela parastinê û mesela gilî û dûrketina û canibê yasayî hemî di vê mewdûeyê de gelekî dijwar e û ne bi hesanî tê kirin. Baş yanî ez dixwazim ji te bizanibim yanî niha di di vê demê de em bêjin rewş yan jî jiyana siyasî û ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê di çi qonaxekê de ye? Yanî ne tenê niha ji ji dema ku ev menzûma hukm dike û heta berê wê jî yanî dema ku ku nîzama Be'es hukm dikir bi rengê seran ser yanî rengê mubaşer jiyan di metirsî de bû. Lê niha metirsî hîn nêziktir bûye ji ber ku kesên hukm dikin di nav me de ne ew leşker û ew cêş û ew esayîş û Ew ciwanên şoreşger di nav me de ne. Yanî berê ku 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 tiştek çêdibû ji devereke din belkî hêzek leşkerî dihat heta ku seytere dikir yan kontrol dikir. Niha gelekî nêzik bûye û zêdetir bûye û û mumaresatê rojane ji berê gelekî zêdetir bûne û û hala ku niha em li li meydanê binêrin, li li xaka Kurdistana Sûriyê binêrin encam yanî mixabin encamin gelekî xerab in. Li dereca ku ku piraniya xelkê êdî ji welat derketiye, nema kanê di wir de rûnê. Ê ku di wir de maye jî yanî ku rê dest wan keve ew jî wê jî derkevine. Nema muqewimatê jiyanê. Yekê bikim yanî ne bi tenê pêc û ragihandina ku di bin siya pkk de ne em bêjin em bêjin post nûçeyên dûr ji rastiyê yan jî dûr ji rewştê Di derheqê rewşenbîr, rojnamevanan de, siyasîna de, siyasetmedaran de belav dikin. Her wiha dem û dezgehên fermî yên bi ser wê jî wekû nimûne eger em bêjin ronahî bi heman şêweyî kar dike. Belê, belê. Ji ber vê em dikarin bêjin ev heman cîhet e ê ku vî karî dikin. Ji ber ku tiştê di vê rûpelê de tê belavkirin wek ku tiştê di ronahî de tê belavkirin, Çi di televîzyona ronahî de, çi di rojnameya ronahî de yanî. dezgeyên wan ên agahdarî de hemî tên belavkirin bi vî rengî. Û û ez dixwazim bes îşaret bikim yanî di di tiştên wan belavkirî de tehdîdek aşkere heye ji sê kesên bi nav re divê haya wan ji wan hebe. Tenê di cîkê de nivîsandine çar nav gotine Qenata Rûdaw, Îvan Hesîb, Bêviyan Fetah, Fehed Sebrî. Îcar Qenata Rûdaw îşareta kesk li ser e yanî ev bi dawî hat. Îcar sê her sê mayî jî li pêş me ne em ê wan jî êrîşê wan bikin û Yanî kuştine ku çi ye tirs metirsî li ser wan her sê kesan heye. Ez yanî hêvî dikim xwe biparêzin haya wan ji wan hebe. Êvan Hesîb, Pêfliyan Fetah û Fehed Sebrî bi nav hatiye nivîsandine. Yanî tehdîdek geflêxwarinek aşkere ye. Yanî li kîjan dewleta ku ku rêz li xwe û li yasaya xwe digire ku li kîjan dewletê bi vî rengî ba yanî yekser wê biçiya mehkemê û mesela wilo bi asanî derbas nedibû. Eger rewş wiha berdewam be, pkk di siyaseta xwe de li Rojavayê Kurdistanê berdewam be, sînorek neyê dîtin. Em bêjin rewş li Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekê ve biçe, bi taybetî jiyana siyasî û civakî. Kerem bikin. Bi rastî eger wisa rewş têk diçe, rewş têk diçe û rewşa me jî yanî rewşa Kurdistana Sûriyê berê jî tiştekî baş tê de nemaye. Nem berê jî qal kir min got yanî zêdetirî du tiltên xelkê ji welat derketine û tiltê mayî jî ti muqewîmatê jiyanê ji wan re nemaye yanî ku ku derî vekirî hebin belkî gelek ji wan jî derkevin. Wek ku mamoste mêvanê we yê gotî yanî mesela xwendinê ev bû yanî Wek bêtareke bi ser van nifşê nû de hat û xwendina wan hate windakirin û yanî ev xwe xesareke ji bo pêşeroja vî miletî. A jê xerabtir, a ji van xerabtir. Heger wisa berdewam bibe û hûn dibînin jî mesela goya kurdî kurdî jî hatiye rawestandin helbet ew jî ji layê wan de hatiye rawestandin. Ev jî û li halîkê din jî gefên Tirkiye li ser Kurdistana Sûriyê hene û wek çavdêriyek navdewletî bê liv li vê meselê yanî derheqî vê meselê de heye. Yanî metirsî heye ku rewşa Kurdistana Sûriyê tev têk biçe heger mesele yanî rewşa siyasî bi vî rengî bi vî alî de biçe bê ku were tehdîekirin, bê ku were sazkirin û bê ku giftûgoya kurdî kurdî ji nuh de vegere û berdewam bike. Eger wa be, metirsiyek mezin li ser pêşeroja vî miletî heye û li ser Kurdistana Sûriyê giştî heye. Belê, zor spas ji bo her du mêvanê me, Birêz Enwer Naso, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye û Birêz Ebdullah Îmam, berpirsyarê Ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanê, îro hûn mêvanê me bûn. Zor spas li ser amadebûna we. Tên ser mijareke din, temaşevanên Birêz Mihemed Îsmaîl.